Yek ji pêdiviyên jiyanê yên serekî av e. Lewma jî kêmiya wê dibîte egera lawazbûna jiyana rojane. Lê li komalgeha Qedişê wekû hewlatî dibêjin ne tenê av kêm bûye, belku pêdiviya me pir naket û hin caran nêzîkî heftiyekî av nahêt. Ev cihê daxê bi rastî ez bo carekê ava Qedişê tê de berdan. El wê carê jî ji ber ku sarma geleka dijwar e di van rojan de, ê wê carê jî xelkekê ageş avê nîne ji ber ku te dît şevê av berda yan spêdê zî. Hêvîxwazîn, hêvîxwazîn ê pirêka çavka kamîran dixwazîn bi zîtirîn dem çareserê bi vî babetê bête dîtin. Birê hevke tebe heft roje ov newanne. Ev heft roje. Me ke hikmet huso bîtin, ovê nebeden, gozê neden, çilê zivistonê, meaş nebîtin, ev alametî çi cîtin. Heke hikmetinî huso bîtin û rêbetin, govanê şê bîte reîsê hikmetê, govanê şê bîte reîsê hizbê. Ji bo gileya hewlatiyan derbareyî nebûna avê li komalgeha navbirî, Me daxuyaniya berpirsê beşê teknîkî li Fermangeha Ava Sersinkê wergirtiye. Hindek orîşêt ovê me yê tên vidikî ew jî egera nebûna sotemeniyê ye li gazwaylê û kehreba giştî jî hîn zanin û keya çîlatî taybetî van du roja de 24 demjimêra de tenê du saet du demjimêra tenê av bo me têtin. Îcar vê evet bîte egerê nebûna avê yanî orîşêt avê têne heldan li deverê. Bes ev xwe bêjim ne bi wî rengî ku bêjin hinek eda bêjin ev heft roja av nehatiye an çend roj e vî şiklî nîne yanî bêjin sê roja heta çar roja bes her av ya heye. Beşek ji hewlatiyan dibêjin di niha de ew demjimêra terxankirî bo berdana avê jî neya guncaya digel seqayê deverê. Ew jî li demjimêr şeşî spê de ye. Komalgeha Qedişê ser bi nahya Sersinkê vê û rûniştvanên wê nêzîkî 7000 kesan e. Wekû xelk dibêjin bêy her tiştekî jiyan dê birêveçîtin. Lê bêy av mehal e jiyan birêveçît. Lewma jî dixwazin ku çareyek li kêmiya avê bête kirin. Nîhat Ûremerî NRT, Komalgeha Qedişê.